Bismillahirrahmanirrahim. Dîsa li ser van avayiya, li ser van înşaata a li ser vî termûzê avê em ê ders û îbretekê ku Allah Teala bike nesîb û qismeta me bi bîr bênin. Bêne ser ziman ku însan îstîfadê jê bîne. Ana ev avaya ku çêdibe deh 12 heb hosta li serê dişixulin. Alqata çarana qalib girê didin, demir girê didin. Wezîfa yekî jî li vê derê ha ku vî termûzî bê ber destê wan. Yekî dibe û yekî tênê. Yek xilas dibe dibe û tênê. Yekî dibe û yekî tênê. Niha yekê li şorê ev jî li vir e. Hazir e. Ew hosta her cara ku tî bû ji bo ku newê xwarê termûzê xwe hazir nekê û dev ji tavşiwê xwe metra xwe û bizmarê xwe û qalibê xwe bernedê. Ava li wê derê li ber destê wî ye hazir e. Yek li vê derê nizanî bizmarekê jî li tepekî bide lê vê avê dibe û tênê. Naxwe heger ev avaya ku çê dibe heger tiştekî xêrê bê, tiştekî qenc û baş bê ji bo ya Allah Teala hatibê kirin bê çawa xêra wa hostaya wî mutehîdî pê dikeve yê ku vê avê dibe ber destê wa xêra wî jî pê dikeve. Lewra ku ev av nebe ew hosta serê kêlîkê serê nîv saetê carekê deh deqa carekê tî dibe xwe berdê xwarê û herê û xwe berdê xwarê û herê nikarê vî îşî bike. Nikarê vê hostayiyê bike. Avayiya ku di mehekê de wê biqedê qatekê di heyvekê de wê xilas bikin ku her carê ew ava xwe bênê werê û herê werê di salekê de jî wê avayiyê xilas nakin. Naxwe ku wê avayiyê didê xilaskirin ha ev kesê ku avê ji wan re dibê û tênê ye. Ha eynî wilo ev avayî, ev înşaat heger tiştekî guneh bê, heramî bê, mesela banqeke faîzê bê, parlamentoke layîq û demokrata bê, komûnîst û sosyalîsta bê, ku tê de qanûn û nîzamê dijî qanûnê Allah Teala çêdikin. Bê çawa gunehê wa hostaya heya awana şirîkê wî gunhîna yê ku vê avê dibê ber destê wa ew jî dibê şirîkê wî gunhî. Ew qemyonciyê ku ev demir anîne, ew îşçiyê ku ev çîmento, ev tola bar kirine, ew şofêrê tirê, ê qemyonê. Welhasî kelam heme yê ku teliya wî di vî îşî de heye hemû dibine şirîkê yan wê xêrê eger ku ji xêrê de bê yan dibine şirîkê wî gunî eger ku di gunê de bê. A niha sê qat ser me re ne hosta dişixulin hûnê dengê we dikin. Mesela her carê nikarin werin herin werin. Naxwe memûrtiya taxûtekî, sîstemeke, partiyeke, dewleteke layîq û demokrat tu tê de memûrtiyê bikê bi çawayî jî tu bikê bila bikê heskê ti zanebûna te nevê hat vê avê bê ber destê wî taxûtî tu jî dibê hevalê wî taxûtî roja qiyametê tê pêre bê. Got ji îmamekî va îmamê me mezin îmamê Malik bû baş nayê bîra min jê pirsîn got ez cilê sultana ez didirûm yani sultanekî zalim bê Müslüman e lê belê zalim e yani Hinekî neheqî û zilma wî heye. Ma jî dima zalim yanî ma jî dima alîkarê zaliman na got tu na got tu zalim bi xwe yî. Got tu cilê wî dirwê ê wan eskera wan sultana tu cilê wan dirwê tu zalim bi xwe yî. Got ê got wê derziyê difroşê te wî taw derzî diha ew alîkarvanê zalima ye. Yanî Bi çi awayî divê bila bibe wezîfegirtina di sîstemeke taxûtî de, dewleteke ku qanûnê wê ne qanûnê îslamê bin, partiyeke ku tizûka wê partiya qanûnê wê neyê îslamê bin û ji xwe hemû jî qanûnê neyê îslamê ne, hemû jî komûnîst in, sosyalîst in, layîq in, demokrat in. Di xizmetekê dua de tu cî bigirê tu wezîfeyeka fermî, resmî, xeyrê resmî tu dua de bi cih bigirê welew tu di wê partî bînayiyê de tu çaycîtiyê bikî, tu paspasîtiya wê bikî, tu şofêrîtiya wê bikî, tu çi bikî tu hevalê wê. Qet'iyen lam û cîma vê îşî nîne tu nikarî xwe jê xilas bikî. Ev sîstem bi 40 piya ye bi her hawayî. Ê ku vê bînayiyê çê dike nabe hosta tenê na. Ha ew kesê ku dirajê vî termûzî ava waye cimidî ji wan re dibê û xilas. Tiştekî dî pê nake. A wezîfa wî ew ê niha çi wî ê li baniyê niha xuya nake. Vê avê ji wan re dibê. Tiştekî dî nake. Êdî êvara ev îşçî diçin yek li vêdê nobetê digire. Ew nobetçî yekî emrê wî dora 6 sal yê li vêdê nobetê digire. Ew ê nobetçî jî belkî nikarê nizanê bi zimanekê li tepekî bide ew jî şirîkê vê. Lewra ku ew zilam li vêdê nobetê negire ev bînayî nameşe. Ev avayî çênabe lewra hinekê werin malzema bidizin tişta bibin yê xirab bikin welhasil nobeta wê digirê. Naxwe îro tu duyên saloniyekê çêkê tu banqeke faîzê çêkê tu devereka li va ciyê Marmarîsê Bodrumê va ciyê turîsta û va otelê aparta wa çêdikin ciyê zinayê ne ciyê fihûşê ye ciyê qumarê ciyê îçkiyê ye yanî her teqlîtê fihşiyatiyê pîsîtiyê lê tê kirin. Ew duyun salonî ji xwe duyun salonî bûne dîskot û bar û pavyon. Ev salonê duyunê ê dawetê. Ê go tê de dişixulê, ê go xebata wê dike û ez te re bêjim ê go nobetê lê digire hemû şirîkê wî gunhî ne. Erê. Rabbê alemê dibê we teawenu alel birrî we teqwa. Alîkariyê hev bikin li ser qenciyê û li ser teqwayiyê yanî di tişta qenc û baş de û di teqwayiya Allah Teala de alîkariya hevdu bikin. Ve la teawenu alel ismi vel udwanî li ser guneha tiştê guneh û heram û udwan tişta ku neyartî û dijminayiya Allah û Resûl bê tê de dijminayî bi Allah û Resûlê wî de tê kirin di van tişta de alîkariya hevdu nekin. Îro Yê ku dijminayiya herî mezin bi Allah û Resûlê dike kî nin? Van partiyê siyasî ne, vanê layîq û demokrat in, vanê komûnîst û sosyalîst in. Evana herbê bi Allah û Resûlê bi qanûn û nîzamê Allah Teala re dikin, qanûn û nîzamê Allah Teala qebûl nakin, dijî qanûn û nîzamê Allah Teala qanûn û nîzamine din çêdikin ji xwe re. Yanî herbê bi qanûnê Allah Teala re dikin. Bê em va qanûna qebûl nakin, bê qanûnê 1400 sal berê ne. Kêrî vê esra me nayên. Em ê ji xwe re hakimiyet bila ji milet re bê, milet wekîlê wekîltiyê bidê me. Em ê di va parlamentoa de em ê qanûn û nîzama çêkin dijî qanûn û nîzamê Allah Teala. Allah Teala dibê di va tişta de alîkariya hevdû nekin. Em zêde naçin xeter e. Em naçin va dirê banî. Ev dera qalibê wê ji ber hatiye kirin. Lê ev dirê banî hinekî xeter û tehlûke tê de heye. Îro di sîstemeke partiyeke dewleteke layîq û demokrat de Van partiyê layîq û demokrat ku dijminayî bi Allah û Resûlê wî re dikin, qanûnê Allah Teala qebûl nakin. Em jî rabin piştgiriya wan bikin, raya xwe bidin wan, oya xwe bidin wan, hez ji wan bikin, ji wan hez bikin, alîkariyekê, xizmetekê ji wan re bikin, Allah Teala vê ji me qebûl nake. Ya wan e ku tu li hember qanûn û nîzamê dewletekê rabê, ew dewlet te teror îlan nake, ew dewlet te nakuje, ew dewlet dibe ev ya neyarê min a. Newlo. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ê Allah Teala jî dibêje dibê va partiya van dewletê go qanûna min qebûl nakin û qanûnê min îptal dikin bê avana jî neyarê min in. Alîkarî bare nekin avana taxût in. Dibê enî ibudullah ve ijtenîbû taxût. İbadet ji Allah re bikin, taat û teslîmiyetê ji Allah re bikin, xwe ji taxûta dûr bikin, bêrî bikin. Eleqe û têkiliyê xwe ji taxûta bibirin. Wellezîne ijtenebû taxûta en ya'budûha. Ewanê ku xwe ji taxûta dûr dikin yanî ji îbadetkirina taxûta xwe dûr dikin. Yanî taat û teslîmiyetê ji taxûta re nakin ji Allah re dikin. Ve enabû îlallahi berê xwe dine Allah Teala îtaatê ji wî re dikin. Ha lehumul buşra ji wana re mizgînî heye. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Mezin ha azana pîroz jî hate xwendin bê Allahu Ekber. Yanî Allah yê herî mezin e. Ji Allah meztir nîne. Ê wekî goyê mezin Allah e û heq jî ew e, mezinatiya wî ye. Ê kî mezin bê dibê ku qanûna wî bibê hakim. Qanûna kê hakim bê mana wê ew e ku ew xwe mezin îlan dike. Xwe mezin qebûl dike. Ê îro qanûna Allah Teala hakim e. An qanûnê van partiyê siyasî ê va layîq û demokrata hakim in. Qanûnê va partiya hakim in. Qanûnê millet hakim in. Naxwe millet û partî û serok û mezin xwe ji Allah meztir dibînin. Naxwe bi devkî dibê Allahu Ekber lê di pratîk û uygulemê de millet ekber, demokrasî ekber, dewlet ekber, partî ekber e. Naxwe dibê Allahu Ekbera xwe de nerast in. Mûnafiqa jî digo hatine ba te digo em şadebûnê din got Resûlê Allah Teala û ji xwe Allah şadebûnê dê got Resûlê wî lê belê Allah Teala vê şadebûnê jî dê got mûnafiq darawa dikin virra dikin di vê gotina xwe de. Naxwe bi devê xwe bê Allahu Ekber jî lê qanûnê Allah Teala ne hakim bin avana virra dikin darawa dikin.